Ev dem û hemû çaxê we bi xêr û xweşî bin temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM. Em careke din li we vegeriya min gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro me hazir kiriye dibêje giyayê hewşeyê tehlê. Wateya vê gotinê çi ye? Ji xwe niha em li bazara Dirbêsiyê ne em ê ji welatiyê xwe nas bikin gelo ka çi dibêjin. Merhaba. Hela ser çava. Çavê baş e? Elhamdülillah sax. Em karê te nas bikin? Muhammed Hesen ji Dirbêsiyê. Çi karê dike hevalê Muhammed? Wala muallimê dihanê me. Ser ser çava. Karê te çavê baş? Wala nimet ji Xwedê. Bira Muhammed gotinek pêşiya heye. Dibêje giyayê hewşê te'lê. Mana rast e. Ama wek teyrê hindî ye. Gemmariyê ji min re û xêrê ji xeyrî min re ye. Sêr vê miletê vê de giş derketine ji vê de xêra wan ji derve ye û ji xêr li vir nakin. Saet xweş bê gelek spas. Li ser çavat sax bira. Merhaba. Ahlen ve sahlen. Çavê baş? Sağ ol, xweş razî. Çavê? Sağ bê gelek spas. Karin te nas bikin. Hemîd. Ji ku ye Hemîd? He? Ji ku ji vir e Dirbêsiyê? Na wala ji Melekim gundê me dûrî Dirbêsiyê 12 kîlometre. Çi karî dikir vê derê? Xwe ez hemaliyê dikim û şevê jî ez xizmeta camiya mezin dikim. Xewdê qewetê bi te tê. Sağ bê. Gotinek pêşiya heye. Dibêje giyayê hewşê te'lê. Giyayê hewşê te'lê yanî yanî ez tişê nêzîk nexwazim. Ez tişê dûr dixwazim. Fêda xerîba li min tê û a meriva li min heye. Te spas dikin gelek spas. Ehlen û sehlen ser çawa. Sağ ol. Merhaba. Ahlen ve sahlen. Çavay baş e? Sağ ol, elhamdülillah. Xwedê we bihêlne. Sağ ol. Karê te nas bikin apo. Em karê te nas bikin tu navê te çi ye? Salih Ahmed. Ji vê de ji Dirbêsiyê ye. He. Apo gotinek pêşiya heye. Gotinek pêşiya heye. Dibêje giyayê hewşê te'lê. He. Mana wê çi ye? Mana wê giyayê hewşê te'lê dişê dûr mere dixwaze. Ev ê nêzîk bê yanî heye hewşê kêva mere zêr nayê. Spas spas gelek spas saet xweş bê. Sağ bê saet xweş. Hadi xweştir. Ahlen ve sahlen. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê me gera xwe bi dawî kir bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kirî ji xwe û jî gotinekî di nava civakê de gelekî tê bikaranîn, Gihayê hewşê tehlê. Gihayê hewşê tehlê wateya vê gotinê ew ê ku fêda nasa, xêra nasa li xerîba tê. Ev wateya wê guhdarê me û ji xwe hinek welatiyên me jî her kesekî û wateyek dayê. Em spasiya wan dikin û spasiya temaşekirina we û guhdarkirina we dikin. Em li vê derê ji we re dibêjin bi xatirê we heta xelekek din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.